Hayde gurê gurê biçûk. Em ê bi ser kevin. Yeah, yeah, Yeah. yeah, hey, hey. Yê zûtir bibeze, brûskê geş. Li ser didanê xwe yê herî xweşik ez dikevim şert ku ez ê yekemîn bigihêjim newalê. Hê, gurê gurê biçûk. Em gihêştin newalê divê rawestî. Yan em ê bikevin. Xwe bigire yexarî. Ah! Yuhu! Yeah! Yuhu! Yeah! Yeah! Yuhu! Te dît tu vêga kovî? Ez çawa bi ser ketim? Çawa yî tu vêga kovî? Baş im, baş im. Oh, oh, bi ser ketim. Ez bi ser ketim. Ê herî zû ez im. Wow, yê! Tu, tu tenê bi ser ketî, lê ez ya xerî. Ez bi ser ketim. Ê herî bilez ez im. Min fehm kir, pirsa min bê feyde ye. Hayde tovêga kovî, bernekeve, tişt nabe. Tu yê bibînî cara bê ez ê bi ser kevim. Ay, ay, uy, ay, uy, ah, ay, uy, ay, uy. Uy, uy. Bibore. Holao, holao, bê sibê xwîna wî dikele. Eynî wek agir e. Divê ew haydarê ser xwe be. Dibe ku ew xort rojek bibe çelengê herî mezin ê sîyûyan. Haydê em herin pêşbazê gurê gurê biçûk. Divê ez bibim yekem li zozanê bilind. Tu dixwazî tola xwe bigire? Ez ê pê bidim nîşandan ku ê herî zû ez im. Haydê! Haydê gure gurê biçûk em herin. Ah! Te fehm nekiriya karî. Dilê min naxwaze. Hê, çi hat? Haydê gurê gurê biçûk ez dixwazim bibezim. Raweste ya karî, ka te ji zimanê heywanan fehm dikir, çawa dibe? Tu guhdariya min nakî? Çi te hat gure gurê biçûk? Gure gurê biçûk. Neçe. Gurê gurê biçûk vegere. Ey loyê mezin. Gurê gurê biçûk çû, alîkarî min be, ez dîsa wî bibînim. Haya min jê heye çi hatiye serê te. Ez pa hertim alîkariya siyûyan nekirine. Îro mirov xwedî şens in û ew kedî kirine. Ji bo vê jî divê ew bala xwe bidin wan û wan neêşînin. De baş e. Niha divê ez çi bikim ey loyê mezin? Tu yê bi tena serê xwe wî bibînî. Wa kon da ev kar daye te. Tu bi zimanê wan dizanî, lê divê tu wî baş bi kar bînî. Ez çiqas dixwazim ku gurê gurê piçûk dîsa vegere. Tu guhdariya wî bikî ne bes e. Divê tu zanibî ka dilê wî çi dixwaze. Wî mecbûr neke. Tiştê ku naxwaze lê zor neke. Kuregurê biçûk, ew azad e ya karî. Wek her tiştê ku li ser vê erdê dijî. Niha here razê ya karî. Wê şev bersiva pirsên te bide. Hey, ya karî, pê li ku dikî? Hela hela, kûçikê din vê sibê ne bi qîmet e. Ya karî, tu bi me re pêşbaziyê nakî? Na, divê ez herim gurê gurê biçûk bibînim. Pêdiviya wî bi min heye, a min jî bi wî. Ê, ya ez? Brûskê geş tu dikarî alîkariya min bikî ku ez herim gurê gurê biçûk bibînim? Hespê kov, em ê bigirin. Yeah, yeah, yeah. Ez ê nû filitim ji destê wan. Nabe ev her du bikarin min bi dest xin. Netirse gurê gurê biçûk. Riya te vekirî be ez pê biçûk. Hespên me yên herî çeleng jî nikarin. Hespekî wiha divê azad bimîne. Dev jê berdin, bila di riya xwe de here. Gurê gurê biçûk. Ev şopên siman ên wî ne. Ez neşaşim. Ev gure gurê biçûk e. Ji vî alî derbasî wî alî bûye. Wow! Divê zû em ji vê newalê derbas bin. Ez nikarim ya karî. Tu çawa nikarî? Tenê hespek bi navê Gure Gure Piçûk dikare ji vê kendalê bifire. Tu baş dizanî ku ew ne ez im. Lê brûskê geşt. Te soz dabû min ku tu yê alîkariya min bikî. Divê mirov ji hespê xwe hez bike, ku dilê wî nexwaze zorê lê neke. Tu rast dibêjî brûskê geş. Ez ê bi tenê herim bigerim. Riya te vekirî be ya karî. Hey, we ew nedît? Ecêb e, wisa xuya ye ku hûn min fam nakin. Ew reş û spî ye, timikî wî boz e, hespekî biçûk e, lê li qama wî nenerin. Pir xurt e, bihêz e. Ji kendalan difire. Ji we hemiyan bihêztir e. Di pêşbaziyê de her tim ew yekem e. Her car zora brûskê geş dibe. Ev jî tiştek normal e, ji ber ku ew ê herî çeleng e. Bide dû min. Ez dikarim alîkariya te bikim ya karî? Bi rastî jî tu dikarî? Ji min xeyidî, ji ber ku min xasûkî kir. Min got ku ê herî zû ez im. Lê bi rastî gava ez bi ser ketim, bi saya wî bû. Ew hespê herî wêrek e. Eyloyê mezin jî rast digot, divê ew serbest be. Bi vî awayî ez wî qebûl bikim. Ê, eger hûn hal vir bûya tê ev tiştana jê re bigota. Erê min ê jê re bigota, tiştên din jî bigota. Êdî bê dilê wî, bê daxwaza wî ez ê ti tiştekî jê nexwazim. Ew hevalê min ê herî baş e û her tim dikare bi min bawer bike. Ez ê jê re bêjim ku min bêriya wî kiriye. Gurê gurê biçûk, gurê gurê biçûk. Min pir bêriya te kir. Min tu nas nekirî. Min bi heriyê rengê xwe girt. Da ku tu min nas nekî. Vî awayî min ji devê te bihîst. Ka derheqê min e tu ji heywanê din re çi dibêjî? Ya wisa. Baş e, em ê dîsa hevalê hev bin. Erê, min jî bêriya te kiribûya xerê. De hayde em vegerin wargehê, o haydê! Hı? Min bibexşe gure gurê biçûk. Eger tu bixwazî em herin. Dibe, ez jî dixwazim. Yê, yupî! Gure gurê biçûk, weke çargaviya me ya pêşîn.